Em gelekî giringiyê didin Kurdên Rojavayê Kurdistanê yên ku di xwendin û di karê xwe de di hemû warî de serkeftî ne. Serkeftinên wan jî em her demê tînin ser ekranên Rûdawê. Îro em ê behsa du ciwanên serkeftî bikin. Her du jî li Sûriyê dimînin. Her du jî du ciwanên Rojavayê Kurdistanê ne. Her du jî li zanîngehên Sûriyê dixwînin. Her du jî yekem derketine. Ehmed Mehmûd Ehmed ciwanekî ji Dirbêsiyê ye. Li Zanîngeha Sûriyê ya taybet li Şamê beşê endezyariya petrolê dixwîne yekem derket. Ji aliyê seroketiya zanîngehê ve jî dîplomaya xwe wergirt. Ehmed ji Rûdawê re got, wan gelek astengî di xwendinê de dîtine, bi taybetî gelek caran kehrebe qut bûye û gelek caran jî derfetên wan tune bûye xwe bigihînin semînerên zanîngehê. Ez Muhendis Ehmed Mehmûd Ehmed ji bajarê Dirbêsiyê ji gundê Tewratê me. Min Kuliya Hendesa Bitrol xelas kir li bajarê Şamê li Camia Sûriye Xassa. Min 2015 dest pê kir û 2022 min xelas kir. Bi meşrûê xwe yê texerûc ji camia bi muedel şeref em derketin, 94 sedî em derketin. Ez ê yekemîn ku li ser vê camiê bûm sala ewil heya sala talî ji xwendina xwe. Zehmetiya ku me li cama dikişand û em sibe gelekî zû derdiketin ji malê, em diçûn cama, heya me xelas dikir em saet sê, çarê esir teqrîben dihatin malê. Muwaselat pir gelek zehmet bûn, kehrebe gelekî tune bûn di desnaê ziftanê. Serma gelek hebû bes ruxmî vî hawî, ruxmî van zehmetiya ku me dikişandin, ruxmî suubat kamil yanî. Elhemdullah yanî wilo. Çavê me ji xwendinê neşikest û elhemdulillah em giyan hedefa xwe û ez gelek. Xwendekarê din jî xwendekarekî Zanîngeha Tişrîn ya Laziqiyî ye, di her çarên çar salên zanîngehê de yekemîn derketiye. Ew jî Metîn Lutfî Haco ye. Metîn ji gundê Dêrûna Axê yê devera Aliyan e, li Zanîngeha Tişrîn ya Laziqiyê beşê Ciyolojiya temam kiriye. Çar salan xwendiye, di her çaran de jî yanî di her çar salan de jî yekemîn bûye, ew jî hatiye xelatkirin. Metîn Haco yê yekemê Zanîngeha Tişrîn ji bajarê Laziqiyê yê Sûriyê li gel min e. Metîn pîroz be li ser xêrê be. Kêfa min hat yên weke te zêde bibin di nava Kurdan de. Çawa bûyî yekemîn? Çi bûn sebeb ku tu yekemînê zanîngeha bûyî? Çar salan hem jî. Belê, destpêkê spas ji bo te Dilbixwîn û spas ji bo Rûdawê û em silavê xwe digihînin hemû temaşevanên Rûdaw. Belê ez nake ez ev çar salê min e ez ji 2018 de ez hatim jeolojiya bixwînim li Cama Şirînê. Li vê derê gelek zehmetiyê min gelek tengayî me di sala ewil de dîtin bes no di va tengayî ha de ez me got bi ez hatime vê dê ez xayeta me xwendin bû ehlê min malbata min alîkarî min kirine ez şiyandim vir ji bo xwendinê ez nehatim vir no ez ez herim tiştine dî bikim ez herim derkevim deran wexet ji her tiştî re heye. Xayeta min ez hatim Tişrînê, ez hatim Cemaê ji bo ez nakê serkeftin derkevim, ji bo ez nakê malbata xwe ez nakê bi wa serkeftin hildim, serê wan hildim û bo wilo ez nakê me me gelek tengahî dîtin di va salê di va çar salê me de. Tengahî çi bûn Metîn? Yanî tengahî zêdetir ku we li di dema xwendinê de dîtin çi bûn? Belê. Tengahî me gelekî kehrebe gelek minet dît ji benî kehrebe yanî bi rojê kamil qîma me nîv saetê yan saetekê me dît yan me nedît. Esasiyatê me bi xwe nan wek gaz ev tiştên ha me gelek tengahî tê de dît nehda me peyda dikirin. Tiştekî din ez dixwazim bizanibim. Meselen te behs kir ku te bêhtir ez dixwazim çima vê pirsê dikim Metîn ji ber ku tu weke nimûneyekî xwendekarekî serkeftî tu çawa bûyî yekemîn yanî te zêde dixwend yan te zemanê xwe baş tenzîm dikir plan dikir. Sebebên sereke yên serkeftinê çi bûn? Belê derbixwîn. Sebebê serkeftinê ino xwendin ne her dem ino tu gelek bixwînî tu bi ser kevî. Xwendin tu zanibî çawa tu wextê xwe tu binezmênî, tu çawa wextê xwe tu çi wextê bixwînî, tu çi bixwînî, tu tu herî persifê xwe çi tê ji te lazim tu persifa ji doktorê xwe bikî. Bihey ino ji ber ku tu qîmayî li cem te nederkevin. Tu tu zanibî her tiştî. Her tiştê ku tu bixwazî cem doktora heye. Her doktor hene li camiayê. Doktor bê ehle sehla tu çi pirse ji wa bikê yê bersifa te bide. Metîn zor zor spas. Pirsa dawî hema bi kurtî ji ber ku zemanê min zêde nemaye. Li wê derê meselen hûn Kurd in li Laziqî dixwînin. Ti cudabûnê ti cudabûn di navbera we xwendekarên Ereb de heye yan na yan jî doktorên cameyê mesûlên ew tişta tune? Na ji vî alî hanê tiştek nîne em hemû em wek hevên çi kurmanc çi ereb çi her kes yek in em xwendevan dimênê xwendekar. Zor spas. Careke din pîroz be. Jiyana xwe ya pêş te jî serkeftî bî. Metîn Haco yekemînê Zanîngeha Tişrîn ji bajarê Lazqiyê. Spas ji bo we jî ku we temaşe kir mala we ava û xatirê we.